Belê ev proseya balkêş ku girîngiya hilbijartinên 2023 û Kurd, Rêveberê Navenda Raman û Lêkolînan Spectrum House Azad Bariş Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te kekê Azad. Kek Azad ev rapirsiya we ku we hem li bajarên Bakurê Kurdistanê çêkiriye hem jî Kurdên ên ku li Rojavayê Tirkiye ne. Çi peyamê didê siyaseta Tirkiyeyê girêdayî hilbijartinan? Zor spas ji bo daxilbûna ku em xistin vê programê. Belê, bi rastî ji bo me jî gelekî balkêş bû ji ber ku me lêkolîna xwe li ser hawakî gelekî muhîm danî, ne tenê weke barometra a hilbijartinê ku em Dibêjin ka gelo kê bi ser keve wê çawa bibe di hilbijartinên pêşiya me de an jî dengdarên Kurd ew ê refleksê wan ê çawa be. Me faktorên etnografîk û demografîk jî dan ber çavê xwe ku di çend salê dawiyê de yanî heft salê dawiyê de ev dorpêçina Kurda, neqebûlkirina Kurda, ev zixtên li ser Kurda di warê sosyolojî de çawa hatiye guhertin û encamek çawa derxistiye. Ji bo wê sedemê me li qadê teqrîben 5000 kes re têkiltî danî, lê belê ji bona ku em nemûnê têxin nava komê teqrîben 2000 kes me xist nava lêkolîna xwe. Di encama wê de tişkî wisa derket ku li Kurdistanê çiqasî dîskriminasyon û dêrpoçineke mezin jî ku li dora HDP'ê hebe ku HDP ne tenê weke partiyeke siyasî ji aliyê desthilata de tên dîtin, weke berpirsyariya kurdî seranserî dike tê qebûlkirin, di wê çerçoveyê de jî zixtên mezin tên ser û dora wê dipêçin. Em dibînin ku ji aliyên dengdarên kurdan de li Kurdistanê bi hawakî gelkî mezin lê xwedîbûnek li HDP'ê derketî çêbûye û akp jî yanî partiya Erdogan di wê dirê de gelekî kêm kiriye, teqrîbên 50% li Kurdistanê dengê wan kêm bûne, lê va dengana teqrîben 10% ber bi HDP'ê çûne, ê din jî hîn jî bê qerar in ku disekinin ka ew ê di encama xebatên hilbijartinê de pêşerojê de wê çi bibin, gorî wê jî bawer dikim ew ê qerarê bidin. Kekê Azad mirov dikare bibêje ku ev rapirsiyê ku wekirî wekî Spectrum House yanî Kurd gava ku tu nasnama wan, zimanê wan, kultura wan, çanda wan qebûl neke ji te dûr dikevin, ji partiyên Tirkiyê dûr dikevin. Nimûneyê pêştir jî hebûna Adalet Partî, CHP, ANAP hebûye, AK Partî jî gelo ketiye rewşekî wisa de kekê Azad? Bê guman spas ji bo siwala we, ev tişkî gelkî rast e, bê ku em alî bigirim hewakî nötr jî ev encamê lokolîna ku me li qadê kiriye ku ne tenê li Kurdistanê ku me li li metropolên Tirkiyê jî kiriye Kurdê ku li wir jî bi cî dibin, em dibînin ku weke akp an jî MHP rejima ku îro dewletê bi rê ve dibe ne tenê weke partiyê tê dîn, weke berpirsyariyê ê dewletê tê dîn. Têkiltiya wan ku bi Kurda re datînin weke ku tercûma têkiltiya dewletê tê xwendin wî hawî tê famkirin. Ji ber ku înkarkirineke gelekî seranserî û kûr heye. Zimanê kurdî belê weke televîzyonê çêkirine lê televîzyonê bi zimanê kurdî ji xwe re bi kar tînin. Lê ji aliyê din de ku em dibînin televîzyonê başûrî jî li pêşiya wan tengasiya derdixînin ê wek we ê rojhilat û rojava zaten qet tune ne ê we jî li yanî radya lê gelek tiştên din jî hene weke dijîtalîzasyonê de ku tiştê tê kirin jî tiştê ku Kurdî be çi hebe ji wan re zehmeta derdixîne. Ji bo wê sedemê jî kî li hemberî Kurda siyasetê dimeşîne, Kurd xwe ji wan dûr dike û ê ku li wan xwedî derdikeve berpirsyariya wan dike, heqê wan diparêze û bi rizaya wan karibe temsîliya wan bike, li dorê wan jî tên cem hevûdin û encama rapora me ya lêkolînê jî di warê HDP'ê de tê wê manê. Ne ku HDP ji bona Kurda tenê xebatekê dike, weke ku tê zanîn HDP ne partiya Kurda ye. Di nava HDP'ê Kurd jî hene. Lê belê HDP. Di siyaseta xwe ya a Tirkiyê de pirsgirêka Kurd ne a Kurd tenê, yanî pirsgirêka Kurd a ne a Tirkiyê tenê, tevaya Kurdistanî. Yanî gava ku sibe hilbijartin li vir werin çêkirin, heq û mafê Kurda gava bi dest xistin şûn ve têkiltiyê ê Tirkiyê bi Rojhilat ve, bi Başûr ve, bi Rojava ve, bi gişî ve ew ê nû ve were. Teqsîmkirin, ew ê nû ve were çêkirin. Kek Azad, belê, Kek Azad em dikarin bêjin, Kek Azad em dikarin bêjin ku nuha li Tirkiye du tifaq hene. Tifaqa Cumhur, akp û MHP, tifaqa din jî Tifaqa Millet ku şeş partî di nav de ne, partiya herî mezin CHP ye li wê derê. Lê ji bo hilbijartinên Hezîrana 2023an em dikarin bêjin ku rola dengderê Kurd Rola sereke ya kilît rol e di vê hilbijartinê de? Bê guman encamê ku me bi dest jî xistine ne ev xebata me ya dawiyê, xebatê me yên berî vê jî an jî xebatê ê ku dişibin vê xebatê men jî vê encamê derdixînin ku weke siwala we kir bersîv jî ew e bêyî eleqedar û têkiltiya an jî piştgirtiya dengdarên Kurd ne mimkûn e Ji bloqê yek derkeve. Ne bloqa cumhurê ne jî a milet ku her du zaten tê manakê, tu mana ku an jî tune yê, ne mimkûn e her du jî derkevin. Ji bo wê sedemê êdî dorpêçandin an jî dîskriminasyona a HDP'ê ne mimkûn e. Ew ziyareta ku di bin ku li meclîsê jî çêbû ji aliyê AKP'ê de ku ji aliyê muhalefetê de gelekî hate nexrandin û ku li ser sekinîn û gotin nerazîbûna xwe anîn ziman, ew jî tiştekî pûç derdikeve. Yanî vê çerçovê gerek me re mêze bike ku ne HDP be ne ne mimkûn e ku ev qapî were vekirin, ew ê tim girtî bimîne, ew kilîd in rast e. Kekê Azad her wiha yanî pirsek tê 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 serê min ro, yanî gava ku nêzîkî hilbijartinê dibe, Mimkun e ku ev her du îtîfaq jî ji bo mafê Kurda asta xwe hinekî bilindtir bikin, nasandina hin mafê Kurd bînin rojevê. Tu çawa dinirxînî wekî Serokê Spectrum House? Te pirsa min girt kek Azad? Kek Azad ez pirsa xwe dubare bikim deng tê te kekê Azad. Kek kek Azad deng tê te ez pirsa xwe dubare bikim. Belê, fermo, Belê. bibe. Kek Azad Belê, pirsa min ew bû belê. min got niha gava ku hilbijartin nêzîk bû, Hezîrana 2023 an, mimkun e ev her du tifaq, Millet û Cumhur, di mesela Kurd de hin pêngavên pozîtîftir bavêjin. Yanî mesela weke mesela ziman, fermîkirina mesela ziman, di warê demokrasiyê de hin pêngavên din bavêjin. Tu çawa dinirxînî wekî birêvebirê Spectrum House? Belê, belê hêviya ke me ya wisa heye, ew jî ne gumanek e ku em li ser li ser esasên komplo, teoriya komployê deynin. Ev jî pêwestiyake ku pêwestiyeke ku yanî gav were avêtin di vî warî de, yanî bi bi dîskriminasyonê, înkarkirinê û dorpaçina Kurdan ku Kurd neqebûlkirin, ev polîtîka ku dewlet dide meşandin ji 2015 û vir ve ku ne tenê li ser HDP'ê li ser tevaya Kurda tê meşandin, tên didin nîşandan ku encam nayê girtin. Ji bo vê sedemê em hêvîdar in ku em wisa dibînin jî di warê guherandina a civatî de yê sosyolojîk de Ku gavê wan yo mimkun e werin avêtin, hêviyeke me ya wisa heye û tiştê ku me ji herêmê jî girtiye an jî qadê me xistiye destê xwe di encamê lêkolîna de hewlandineke wisa dide ku bêyî gavê wisa werin avêtin ne mimkun e ku 200 saliya a komarê bi hawakî berfere seranserî ku gorî ew Projeksiyona ku ew datînin were damerezandrin ne mimkûn e çêbe gerek Kurd di nav de cî bigirin. Wisa tê famkirin. Kekê Azad her wiha dixwazim bizanibim ev rapirsiya ku we kirî yanî refleksa dengderên Kurd. Li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye nêzîkî hevûdû ye yan jî ferq heye di nav de? Belê, firqek heye lê firq ne hewqasî ku mere bivêje nikare bigihên hevûdin. Li Kurdistanê bê guman zixt gelek li wê derê hene, zamet û zor gelek heye, dorpêçandin gelek heye. Li wê derê Fermanê ku ji waliyar jî diherin, fermanê ku ji ji ku pêşkêşiya a dewletê li wê derê dikin an jî leşkera diherin ji vira gelkî cûde ye. Ji ber ku zamet li wê derê zêdetir e, bi hawakî din têkiltî bi HDP'ê re an jî bi berpirsyariya Kurdan re tê dan. Lê belê li metrepolên Tirkiyê teqrîben Yanî ji sisê heta 5 puana em karin bibêjin kêmtir e. Lê belê heger gava ku siyasetek baş were meşandin, polîtîkek ku baş were meşandin mimkûn e ku di nava her diye de muqayesek çêbe bigihên hevûndin. Lê belê anka Kurdistan gelekî xurtir bi eşkere xwe diparêze. Belê, spas bo agahdariyan Kekê Azad Bariş, Rêveberê Navenda Raman û Lêkolînan Spectrum House Stenbolê li gel me bû.